کۆمکوژیە عامودێ نەتەنێ ڕۆندکێن چاوان ڕژاندن لێ هەروەها بوون ئەگەرە ڕژاندنە خۆماڤاپینۆسی نیڤیسکاران جوانجی نیڤیسکار جاندۆست یەکۆ درۆمانە خوێ خوینا لەسەر منارەیە هۆرگولیên wê کۆمکوژiyê bi hestekî bilind û gotinên bi bandor şirove dike. Pîkabên paşî bi doşka de çekdarên bi Klaşinkov bi cih bûbûn û dengê stranên serkeftinê bilind kiribûn. Navnîşan û wêne ya wê pirtûkê ji wateya wê pirtûkê hatine. Ku navê wê xwîna li ser minareyê ye û wêneya qapa pirtûkê jî minareya mizgefta Amûdê ye ku nîşanbazên PYD ku jerên ciwanên Amûdê li ser minareyê ne û bi tivingeke amadekirî ji bo encamdana tawaneke bikîn. Kanî hûn li ku ne xayîn û hey mişkin û hey tirsonekin û pêş de werin. Hûn nizanin bê ez kî me, ez xwînê vedixwim, xwînê, ez tî me tî, kanî xwînê bidin min. Xayîn bêdem. Nivîskar Candost ku bi xwe xelkê bajarê Amûdê ye û bêhtiriya jiyana xwe li Kubanê derbas kiriye, niha li Ewropa dimîne ta bi azadî azarê milletê xwe bikîne û wê pirtûka xwe diyarî şehîdên komkujiya Amûdê dike û hejmarek şehîdên dî û kesayetiyên ku beşekin ji êşa wê komkujiyê. Şeva Amûdê birîndar bêziman bû, hîva ku li jor avjenî dikir, bêdeng bû û çûx ji xwe re li ewrikekî aware geriya rûyê xwe. Can herwiha di têbîniyekê de dibêje ku wî navê hemû şehîdan wekû navê wan yê nasnameyê de nîvisandiye. Rûyê wan de dihejand bû. Na, lê ew bêdengî ji ber xemgîniyê bû. Xemgîniya Nivîskar Candost di pirtûka xwe de minareya mizgefta Amûdê û wekû dîdevanekî li ser hovîtiya ku ciwanên Amûdê pê hatin terorkirin ji aliyê çekdarên PYD bi xwîneke sar. كان رامي دوشكا يصوب فوهة مدفعيه الرشاش في اتجاه من يتحركون في ظلام الشارع الذي خامرته المصابيح مثل ذكريات ضبابية. كان رامي الدوشكا يضع لثاما فلم يظهر من وجهه سوى Pirtûka Candost ya xwîna li ser minareyê bi zimanê erebî hatiye nîvisandin û piştre ji bo Kurdî hatiye wergirandin ku bi wê yekê ew pirtûk bû zimanê minareya mizgefta Amûdê dîdevana komkujiya Amûdê. Şêrîn Kîlo. Yekî ciwan navê wî Botan bû. Tifinga xwe li ba dikir û bi du çavên şînî ku dibiriqîn li xelkên matmayê dinêrî û diqêriya. Kanîn li hengên we ey xelkê Amûdê. Kanîn kesên wê bi şeref bilawarin bi min re rû bi rû bibin. Kanî hûn li ku ne xayîn û hey mişkin û hey tirsonekin û pêş de werin. Hûn nizanin bê ez